Osmanlı'dan günümüze Kürtler, Kürdoloji. Li Tirkiye li pey dîrok û kelepora Kurdî 5 sal. Nivîskar dîroknas û kurdolog Mehmed Bayrak ku di sala 1948 de li Qeysariya bajarê Tirkiye tê dinîm ku di eslê xwe de bi sedan sal beriyan ha ji dersîma Bakurê Kurdistanê neçarî berê xwe da nevî bajarî di heyema ku perwerdehiya xwe li ser zemanê Tirkiye dibîne dikeve pey dîroka xwe. Mehmed Bayrak di sala 1976 de dest bi lêkolîn û nivîsînên li ser dîrok, çand, kelepor û hunera Kurdan dike. Bayrakê ku bi xwe jî Kurdê Elewî li ser Kurdên Elewî, Êzidî û Xorasanê jî bi dihan pirtûkan nivîsandiye û hêj dinivîse. Dîroknasê Kurd sedema destpêkirina lêkolînên xwe yên ser Kurdî, lêborina xwe ji gelê Kurd dixwaze û bi Tirkî wiha raber dike. Devletin resmi politikası İttihat döneminde bu tarafa Politika fermiya devleta Tirkiye ji heyema İttihat û Terakî heta niha li ser ji holê rakirina ol, mezheb û netewên din an ku li ser Tirkbûn û İslamê hatiye avakirin. Politikaya çandî jî wiha ye. Li gel vê yekê li dibistan û zankoyan jî tenê perwerdehiya yek ziman û polîtikaya devletê dihate dayîn. Lê belê dema ku min lêkolîn kirin, min dît ku tiştên tên fêrkirin nerastin û min yekser berê xwe da lêkolînên li ser kurdolojiyê. Di destpêkê de min ser kilam û stranên Kurdî lêkolîn kirin û pirtûk nivîsîn. Piştre jî li ser dîrok, têkoşîn û çanda Kurdên Êzidî, Elewî û yên Xorasanê min dest bi nivîs û lêkolînan kir. Dîroknasê Kurd roja ku berê xwe daya ser dîrok, çand û kelepora Kurdî, wê çaxê girtin û sûrgûn ji bo wê dest pê dikin. û bi dihan sal sizayê girtîgehê paşî jî xeribî dikeve para Bayrak. ilk yargılanmam 1979 yılında oldu. Darizandina min ya destpêkê di sala 1970 nihan de bi pêşkêşkirina bernameyeke zarokan dest pê kir. Piştre di sala 1980 de ji ber nivîsên min yên li ser stranên şînê yên bi dimilkî sê doz derbarê min de hatin vekirin. Di navbera salên 1988 û 80 nihan de ji ber nivîsên Pirsa Kurd, Nasname û dîroka Kurd yên di kovaran de sihû du doz derbarê min de hatin vekirin. Di sala 1991 de jî ji ber yekem pirtûka min ya bi navê kilam û stranên gelê Kurd min ceza xwar û pirtûka min ji bazarê hat komkirin. Ji ber wergerên rewşenbîrên Kurd yên wek Qedrî Cemîl Paşa û Nûrî Dersîmî jî dîsa ez hatim sizakirin. Bi giştî nêzî 11 sal min ceza xwar û 6 salan jî ez li xerîbiyê mam û min nekarî ez vegerim welatê xwe. Lêkolîner û dîroknasê Kurd di serî de li ser kilam û stranên Kurdî, têkoşîna gelê Kurdiya netewî, Pirsa Kurd, Kurdên Elewî, nîgarên ku temsîliyeta Kurdan dikin, derbarê qetlîamên ku ser Kurdan û Kurdên Elewî hatine kirin, li ser jinên Kurd yên di dîrokê de bi nav û dengin û li ser Kurdên Êzidî û Xorasanê heta niha çil pirtûk nivîsandine. Her wiha Bayrak herî dawî di pirtûka xwe ya bi navê rojên agir, xwîn û barûdê de dîplomasiya Kurd ku pirtûka wî ya herî dawî ye, pêwendiyên dîplomatîkên dîrokê yên sazî, rêxistin û partiyên Kurd bi her awayê bi belge û delîlan radixe berçavan. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. Biraz ateş, biraz çelik, biraz su. Bu toprağın tutkusu özgürlüktür.